Ew ji bo bidestxistina nanê xar diden. Ji ber ku ew ê zîvê re negihît, neşêt bi dest ve bînît. Hindek zêde werdigirin, hindên din çi wernagirin. Hind jî heya bi dest têxin, li bin dest û pê û qerebalixê dihên azardan. Bi tinê diger rondikên xwe derdê dilê xwe dertêxin. Xelqê ez pal dam, em mirin birçîna da, em hemî mirin. Xwedê tola me ji DAIŞ'ê hilde. Hemiya pêl min kirin, heya piyê min birîndar bû, nînokê min jê ve bû. Ewan tenûrên xazê wergirtîne ji bo dirustkirina nanî. Lê her yek tenûr û butlekê xazê ji bo 20 xêzana ye. Nanê wî baş e û bes wela qînê têra me naket û 20 mal bê qînîne qet çê nabît. Bi rojekê xilas debît. Û ême dekirîn ma nan dekirîn. Pay me bo çî hatin yere? Xer hatin ke bo me qedim bikin. Ji bo ku kêşeya nebûna nan çareser bibe, projeya dirustkirina çar firnên nan li her du kempên Hesen Şam û Xazir ê xistine kar ku êk bi dawî hatiye, sêyên din kar tê de dihê kirin. Îhtîmala du firniya lê çêkin ku 24 saeta bê şûl biketin. Înşallah ayîndeyekî nizîk de dê kevîte kar û mera me ziyadtir ev ye ku xelkê nav kemp şûl biketin. Yanî ew bi xwe bikevîte şûlê bi jêwiyê jiyana xwe peyda biketin. Di nava her firnekê de çar kes wê kar bikin. Anku 16 xêzan wê bibine xwedî mûçeyekê bo birêvebirina jiyara xwe ya rojane. Di projeyên din ya Dezgahê Xêrxwazî Barzanî piştî qonaxa dirustkirina firnan bi dawî bihê. Wê dukanan jî di nava kempê de vekin ku ruxseta kar hebe ji bo rûniştvanên kempê û ji derdê betalî û bêpareyiyê bi dawî bên. Nalîn Berwarî Rûdaw, Kempa Xazir.